Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Vê sibehayê melûm xêr û xweşî, aramî, aşîtî, dolemendiyê ji we re dixwazim. Weke hûn dizanin ji 99 navê Xwedê xweşikî sipehî delal yek jê jî Elwarîs û. Elwarîs û. Xwedê hez vî navê xwe jî gelekî warîs yanî warisê her tiştî ye Xweda. Her tişt diçî bi Xwedê dimênî. Xwedê mal û milk warisê mal û milk û hikûmdarîtiyê Xwedê ye. Kes mal bi xwe re namî. Ji kesî re namênî. Ne mal, ne mulk, ne mîras, ne hikûmdarîtî. Belê. Halo dibêjî Ehkamul Quran navê vê kitêbê Ehkamul Quran e. Dibêjî ê ku vî navê Xwedê Teala dewam bikî Elwarîsû rojê 707 cara dewam bikî Xwedê Teala mal didiyê, mulk didiyê, îtîbarê didiyê û çi nimetê dinyayê de hene Xwedê Teala didiyê. Belê. Ebu Abdullahê Kafî zatekî gelekî mezin e, ehlê teqwa ye, Qudîse Sirû dibêjî, belê Abdullah Kafî bêjî ê vî zikrê heva meşgûl bibî bi niyeteke sadiq, bi qelbekî îxlas, belê vî zikrê hana dewam bikî, Xwedê Teala meznatiya qebîla wî, eşîreta wî na, qewmê wî na didî. Wê bibî mezinê eşîra xwe, qewmê xwe, welatê xwe. Belê. Temamê însana wê bas bal de vegerin. Nifûza wî gelekî zêde dibî. Mal û milkê wî jî kê mal û milkê wî jî kê gelekî zêde dibî. Mal û milkê wî zêde dibî. Ê vî navê hana wifqa vî navî saeta qemerê de saeteka piştî şeveqê ya bi misk û sefranê binivîsî û bi xwe vekî her rojî kê 707 cara bibêjî ya warîsû ya warîsû ya warîsû ya warîsû ya warîsû ew însan çi bixwazî Xwedê didiyê. Çi tiştê ku bixwazî Xwedê didiyê. Madî manewî. Mal bî, mulk bî, meznatî bî, ilim bî, zuriyet bî, çi bî, çi bixwazî Xwedê didiyê. Xwedê Teala merteba wî bilind dikî û Xwedê Teala halê wî na gelekî xweş dikî. Û Xwedê Teala rizqekî bêgoman didiyê. Tevê deriyê xweşiyê û siûdê li ber divekî. Ti derî li ber wî însanî asêkirî namînî. Kî? Ê ku navê Xwedê El-Waris. Bixwînî û vê wifqa wê jî bi xwe vekî şanî we didim. Belê. Ez jî tembihê li we dikim vî navê Xwedê zikir bikin. Ê min ez zikir dikim. Ji wextê tê bîra min. Min fêda wê jî gelekî dîtiya. Tembihê li we jî dikim. Belê. Xwedê Teala hez ji wî navê xwe dikî. El Waris. Warisê her tiştî Xwedê ye. Belê dayê bi xêr û xweşî bimênin. Melaîketê mamûrê vî navê Xwedê di xizmeta we de bin. Di emrê we de bin. Di ber we re bîn. Belê. Hûn çi duayê bikin Xwê Teala bidî xatirê navê xwe El Waris. Ez we teva maç.